دەم باش خوێندەکارین هێجا و دەلار هونچاوانە بەلێ خوێندەکاری me em بەشê pênca denin ji pirtûka xwe ya ziman mewaneya yekê bir îro em ê derbasî waneya di dua bibin û em ê bi hev re wê waneyê dawî bikin. Waneya me di dua îro ew jî eynî waneya yekê ye ji ber ku beşê me pênca hemû li ser hevkariyê diaxivî îro waneya me jî eynî wê ye li ser hevkariyê diştexile lê hevkarî ji alîkî din de. Berî ku em navê waneyê bidin xuyanîkirin ji were çend pirs hene em ê bi hev re wa pirsa bikin û em ê bersivê bidin. Pirsa yekê dibe çi? Heger xwendekarek ji pola we nehat dibistanê hûn ê çi bikin? Dema ku hûn diçin dibistanê xwendekarek ji pola we nehazir nebûye hûn çi dikin? Belê her hinek ji we nerîneke wî heye êm bi nerîna min dema ku xwendekarek ji pola min neyê dibistanê ez ê serdana wî bikim da ku ez nas bikim çawa ew çima û ew xwendekar nehatî dibistanê çi pêr çêbûye an çi belaw ye ji ber ku dema ku hevalên me neyên dibistanê ekîde tişteke buware çêbûye heta ku nehatine dibistanê nexweş bûne an tişteke dî buware çêbûye. Ji bo vê yekê dibab ku ez serdana wa bikim da ku ez nas bikim çima hevalê me nehatiye dibistana xwe. Pirsa di dua dibe çi? Heger hevaleke an hevalekî we tev li waneyê û danûstandinê bi were nebe hûn ê çi bikin? Dema hevalek me dire fê de danûstandina wî tune di waneya de çîka wî tune danûstandina wî tune ez ê çi bikim di vir de ez ê hûn ê çi bikin? Hûn ê jî bersivên habêjin êm ê ez ê ji ware herim cem ez ê jerbêjim û çima di bersivêna di danûstandina te çima di waneya ditîne belkî nû ji mamostê fêm nake an fedî dikin an tiştek wilo hebe ez ê herim pê re alîkar bim û ez ê wî bişecerînim da ku ew jî danûstandinê di waneya de bike tevlî me bi hevalê me re tevlî mamosteya. Belê ev jî jê re dibêjin hevkarî lê hevkarî ji aliyê tiştekî dî. Waneya me çû li ser zarok û hevkariyê bûn. Çawa zarok hevkariyê didin hev di karekî de an di lîstekê de çilo hevkariyê didin hev. Waneya me ya îro ser çi ye? Hevkariya xwendinê. Hevkariya xwendinê. Ev ana pirsê ku me kirin dema ku xwendekarek neyê dibistanê an dema ku xwendekarek di hundirê waneyê de danûstandina wî mamoste û hevalî wê tune be ez herim alîkariyê bidêmê ev jê re dibêjin çi? Hevkariya xwendinê. Ez alîkariyê didim hevalên xwe di alîkariya çi? Ya xwendinê. Belê ilce me xwendekarek ji ber çîrokekê biçûçik bêjim xwendekareke jîr û jêhatî weke we ji me re çîrokekê dibêje divê dema ku ez çûm dibistanê dibistana me dest pê kir hevalekî me demeke dirêj nehat dibistanê ji dibistanê hazir nedibû li dibistanê çima ji ber ku nexweş ketibû û nexweşbûna wî demeke dirêj istan. Pişt re gelek wane li vî xwendekarê han çûbûn ji ber ku dema ku neyê dibistanê wane berdewam in. Ev waneyê han hemû ji vî hevalê wan yê nexweş çûbû. Vî hevalê wa çi dikir? Hewl çi qeysî hewl dida ku bigihê hevalê xwe di aliyê xwendinê de lê nikarîbû. Çima? Ji ber ku demeke dirêj ji dibistana xwe hazir nebûbû ji bo vê yekê gelek wane lê çûbûn û ji bo wilo jî nikarîbû bigihê hevalê xwe di waneya de. Her dem ev xwendekar xemgîn bû û bi tena xwe dûrî hevalên xwe diket. Çima? Ji ber ku wane li jê çûbûn û ji hevalê xwe qut bû û nikar bigihê wa. Ev xwendekarê han xwendekarek û hevalên xwe got çi? Got werin em ê bi hev re alîkariyê bidin vî xwendekarê han bêgo zanibe da ku em bihêlin ew jî bikême di aliyê xwendinê de û ji bo ku nema xemgîn be. Rabûn çi kirin? Bi hev re çûn cem wî xwendekarî bêgo zanibe jêr waneyê ku li jwar waneyê ku jê çûbûn jê re çi kirin? Vedgerandin û waneyê ku neh bistînin bi hev re dixwendin ji xwe re û amade û hazir dikin. Ev xwendekarê yê ku nexweş û gelek wane lê çûbûn roj bi roj asta wî bilind bû û digiha hevalê xwe
کێفاوی گەلێکی هات و تەبلی هەواڵی خۆ دبوو ژ ئالیە لیستنێ بەرێ تەنێ بوو ئەنها تەبلی هەواڵی خۆ بوو بوارە دلیست و ڕۆ برۆ مادی خۆش دبوو ڕووگەشت دبوو چماش بەرگۆ گەها هەواڵی خۆش ئالیە وانەیە خۆدە ش بەرگۆ ئەو خوێندەکار جێهاتی بوو و نەتخواستوانە لێ هەرە ش بۆ بێ یەکێ کێفاوی گەلێکی هات و هەواڵی خۆرە بەگەریا تەبلی وابوو هەورە وانەیە خۆ دەرباز کرن و داویا ساڵێدە چاوا بوو داویا ساڵێدە دەماگۆ دبستان بداوی بوو هەواڵ هەموو و هەردوو خوێندەکار یێ نەخۆش و یێدی بە ئاستەکە زۆر باش بسەر کەتن چاواش بەرگۆ هەموو هەورە ئالیکار بوون هەفکاری هەردەم ددانە هەف هەفکاریە خوێندنێ ددانە هەف و هەر چ جارە گۆ خوێندەکارێک ژوا حازر نەدبوو بە هەورە دچوون ئالیوی خوێندەکاری ئەوانەیە ژێر بەدگەراندن ژێرە شیرۆڤەتکردن داگۆ ئەوژی بوارە بێ و بە هەورە بلند ببن دهندرێ ئاستێد و بلادە ژ بۆ بەیەکێ ئەز پێویمە هونژی وەک هەواڵی خۆ بن یەگۆ دوانەیە ئامادە هاتنە گوتن هەفکاری هەردەم بدن هەف ژ ئالیە خوێندنێ نەتەنێ ژ ئالیە خوێندنێژی ژ ئالیە هەر دەرێ دەماگۆ هەفکاری هەبە دکار دت خوێندن دت لیستکێ دت هەر تشتی دەماگۆ هەفکاری هەبە وی کارێ مە هێسان بە و ئەمێ سەرکەبن هەردەم ژ بەرگۆ ئالیکاری گەلێکی خۆشە و تایبەت ئالیکاریە هەواڵە دەماگۆ ئەس هەواڵی خۆرە ئالیکار بم وی هەواڵی مژی گۆستێکم بەنگاسیەکێدە ئەوەیژی بمرە ئالیکار بە و هەفکاری تشتێکی گەلێکی خۆشەوە گۆ مەژۆردا خویانی کردن کار هێسان دکە و ئاستەکە باش سەر دخە بەلێ ئەڤ وانەیە ئەمەیە ئیرۆ لەسەر هەفکاریە خوێندنێ داخبی چیرۆکامە لەسەر خوێندەکارێک بوو نەخۆش کەتبوو ژ دبستانە خۆ حازر نەبووە گۆ مەژۆر گوت ئەنها ئەمێ بهەورە دپرتوکێدە شخۆرە بێ چیرۆکێ بخوێنن ژ بەرگۆ چیرۆکامەت پرتوکێت هاتی نیفساندن هون گشت بمرە پرتوکا خوا سەر و پەلا حەشتێ و سسیاڤەکن داگۆ ئەم بهەورە وانەیە بخوێنن ڕووپەلا حەشتێ و سسیا ناوێ وانەیە مە هەفکاریە خوێندنێ ئەم دەست بە خوێندنێ بکرد خوێندەکارێک ji pola me nexweş ket û demeke dirêj nehat dibistanê gelek wane lê çûn her çi qasî hewl dida xwe bigihîne hevalên xwe lê tê de nedikhaşt her dem xemgîn û bi tena xwe dûrî hevalan diket min û çend hevalên xwe yên di polê de xwest bêyî ku bizanibe ئالیکاریە وی بکەن me her car pêre waneyê ku lê çûbûn vedgerandin û waneyên nû jî bi hev re dixwendin em roj bi roj pêş diketin hevalê me tev li lîstikê û çalakiyên xwendekaran dibû û rûgeş bibû di dawiya salê de em tev de bi asteke zor baş bi ser ketin çima bi asteke zor baş serketin ji ber ku hevkarî didane hev herdem hevkarî ji aliyê xwendinê û ji aliyê tiştên din didane hev em pêvîne hûn giş weke vî xwendekarî bin hûn jî ha ji hev hebin û herdem hûn alîkariyê bidine hev dago hûn jî bi asteke zor baş bi ser kevin diwaneyê xwe de belê ev waneya me ya îro inha em ê bi hev re derbasî guftûgoyê waneyê bibin yê devokî di rûpela heştê û çara de tenê devokî ne wek her car dem diwaneya demdistînin guftûgoyê waneyê devokî em ê bersivê bidin pirsayekê dibe çi hewl bide ku tu waneyê li gorî têgihiştina xwe ji hevalên xwe re vebêje hûn jî hûnê ji xwe re bêjin dema ku hûn alîkarî wedabû hinka çilo we alîkariya wî kir û çawa pirsayekê ye ya didwa hevalê wan ji ber çi nedihat dibistanê hevalê wan çima nedihat dibistana xwe li dibistana xwe hazir nedibû ji ber ku nexweş ketibû pirsa sisiya hevalê wan çima xemgîn bû çima hevalên wan xemgîn bû ji ber ku gelek wane lê çûbû ji ber ku nexweş ketibû demeke dirêj ji dibistana xwe
حاضر ندبو لی گلک وانه لی چوبوش بو که هوالی وا خمگین بو. پرسا چارا دوی چه؟ خواندکارین دن چاوا آلیکاری آوی که خواندکارین دن یه عینی پوله پیره چاوا آلیکاری آوی که به هفره خوکرین دانه هف و چون بی گوزانه به آلیکاری دانوی چلو آلیکاری دانوی جره وانه گوله چوبون بدگراندن وانه نو به هفره حاضر دکرن و آمده دکرن. دخونده پرسامی داوی یا پنجا انجام خوندنا به هفره چه بو؟ انجام خوندنا به هفره چه بو؟ داویا ساله ده با آستک زور باش سر کت اجبر گود دما هفکاری هبه ده چه کاری ده به امی آستک زور باش سر بکن. بلی افو گفتگوی وانه میه ده بو کی انها امی به هفره درباسی هینداری ببین و پرسای که امی به هفره چاره سر بکن. بله خوندکارین هیجان ها امی هینداریا چاره سر بکن جی پرسای که امی دست پی بکن پرسای که دوی چه ام پیوی بگهینن همواتیا وی ام پیوی بگهینن همواتیا وی وک هر روز الجمع پیو و همواتیا وی هنه الجمع چار پیو البرهنه طرف دی آلیه دی همواتیا وی هیه دست پی که امی پیوان بخوینن آلیکاری پیوامه یکی آلیکاری یادی خمگین یادی چالاک یادی آست دیسا آلیکاری خمگین چالاک آست امورین یدی خمبار جیر پله دستک دان دست پی که امیش پیوایی که دست پی بکن پیوایی که جمع چی آلیکاری هنک بمر آلیکار بن آلیکاریه بدن من یعنی خمبار آن جیر آن پله آن دستک دان الجمع هنک آلیکاریا مکرن حوالی میں آلیکاریا مکرن چی یعنی دست خو دامه دست خو دام دا گواوجی بمر آلیکار به و چیکه ام پیوا آلیکار همواته یاوی چیه دستک دان امی پیوا آلیکار بگهینن دستک دان ام هرن یادی خمگین حوالی ما خمگین بو چی یعنی خمگین بو یعنی خمبار آن جیر آن پله خمبار آن جیر آن پله خمگین بو یعنی خمبار بو خمگین یعنی خمبار هر دوک عینی واته ددنه ما ام بهفره ویجی بگهینن هم واته وی ام هرن یادی چالاک بهفره تفلی چالاکین خوندکاران دبو چالاک الور چی یعنی از خوندکارک چالاکم یعنی از خوندکارک جیرم آن پله از خوندکارکی چالاکم یعنی از خوندکاری جیرم پیوا چالاک امی بگینن جیر ام هرن یادی یاداوی الجمع چی آست با آستک زور باش ام بداوی آسالیب سر کتن آستک زور باش ام سر کتن الور آست واتیا شوی چیه پله یا زور باش ام سر کتن امی آست بگینن پیوا پله بله هونجی بما مساخوره بگینن ادوی آوائی میں پرسا یکی ابداوی کرن ها امی بهفره در باسی پرسا دویم ببن پرسا دویم دوی چه ام گوتنا گنجاو لجه گنجاو بجه بکن الجمع چار پیو دانمه تمام اف پیو امی داخل والاهی آده لگوری هفو کامه چهاتی نیفساندن امی والهف بینن دریا و گوتناندن دست پی کسی گوتنا بخوینم سر هوالین پلیا کتن سر هوالین پلیا کتن کام دست به خوندنا هوا که بکن ام جی به والاهی خوره به پیش دست پی که میای که بکن ام جی به چه
bi havalên xwe re. Em ê dênin ya yekê havalên xwe re. Em jî bi hevalên xwe re bi pêş ketin. Em jî bi hevalên xwe re pêş ketin û di dawiya salê de em bi çi? Bi pilleya zor baş. Em bi pilleya zor baş. Valahiya sisiya em ê çi deynin? Pilleya zor baş bi ser ketin. Em bi pilleya zor baş bi ser ketin. Belê xwendekarê me hêjan me pirsa xwe duyem bi dawî kir. Niha em ê derbasî pirsa sêyem bibin û em ê hev re çareser bikin. Pirsa me sêyem dibe çi? Em cihên vala bi me, wî, wan, min dagirin. Cem e cînav kene bi rengê sor danînin pirtûkê de me, wî, wan, min. Em ê van cînavkan têkin hundirê valahiya dilgorî hevoka me çi nivîsandine ev ji bo ku hevoka me saz bibe. Cem e hevoka yekê çi ye? Hevalê valahî ronî nexweş ket. Em ê dênin çi di valahiyê de? Hevalê me ronî nexweş ket. Hevalê me ronî nexweş ket. Em ê kîjan cînavkê dênin di ayekê de? Me. Hevalê me ronî nexweş ketibû. Hevalê me ronî nexweş ketibû. Hevoka yekê me bi dawî kir. Em herin yadî. Em bi valahî re bûn alîkar. Em bi valahî re bûn alîkar. Em bi wî re bûn alîkar. Em bi wî re bûn alîkar. Em herin yadî. Valahî jî bi valahî re sûdeke baş girt. Em ê dênin çi? Wan jî bi min re sûdeke baş girt. Wan jî bi min re sûdeke baş girt. Belê vî awayî me pirsa xwe sêyem jî dawî kirin. Ha em ê herin pirsa çara. Belê xwendekarê me pirsa sêyem bi dawî kirin. Ha em ê hev re derbasî pirsa çara bibin û hev re çareser bikin. Pirsa çara dibe çi? Em bi peyvên li jêr hevokan saz bikin. Em bi peyvên li jêr hevokan saz bikin. Peyv danime ew peyv şaşin. Em ê wan peyvan li hev bînin da got em hevokekê saz bikin. Destpêkê ji jor peyvan bixwînim. Hev û hevalên ez, re, hevkarin bi xwe. Wê bibe çi dema got ez peyvan li hev bînim da got hevokeka rast bi min re derkeve wê bibe çi? Ez û hevalên xwe re bi hev hevkarin. Bi hev re hevkarin. Wê bibe çi cem min? Ez em ê tîpa mezin deynin. Çima? Ji ber ku destpêka hevokê. Ez û hevalên xwe bi hev re hevkarin. Em ê li vir deynin ji ber ku têra me neke. Ez û hevalên xwe bi hev re hevkarin. Çi yanî? Yani ez û hevalên xwe em hevkariyê herdem didine hev. Hevoka xwe yekê me saz kir. Em herin yadî. Bi hev re zarok, av, didin, daran. Wê bibe çi? Zarok bi hev re daran, av, didin. Cemê hevoka min saz bû. Zarok bi hev re daran, av,
ددن خالیه ام جبیر زارۆک bi hev re daran av dibin. Vî awayî hevoka min saz bû û hevokeke rast binivîsan. Belê vî awayî me pirsa xwe çara jî bi dawî kirin, ha em ê derbasî pirsa pênca bibin. Pirsa pênca dibe çi? Em vê hevokê bi awayekî xweşik li ser lênûsa xwe binivîsînin. Ilce me di hevokene em ê bi her du hevokan li ser lênûsa xwe bi awayekî xweşik û xêzikeke xweşik li ser lênûsa xwe binivîsînin. Ka em bi hev re hevokên bixwînin. Hevkarî erkekî sincî ye. Hevkarî erkekî sincî ye. Dema ku ez hevkariyê bidim hinika, ez tişteke sincî dikim, ez miroveke bisincim. Yadî bi hevkariyê em dikarin karê zehmet hêsan bikin. Em bi hevkariyê karên em bi hevkariyê bibûrînin, bi hevkariyê em dikarin karên zehmet hêsan bikin. Wek ku me ji we da xuyanî kir di dawiya wanêya me ya çû me got dema ku karek hebe û hevkarî wî karî de hebe ew kar wê hêsan bike û tiştên zehmet jê namînin wê ew kar bibe hêsan û encameke baş bi ser bixe. Dema got çi hebe? Hevkarî hebe. Vî awayî me waneya xwe ya îro bi dawî kir heta waneyeke dî hûn bimînin xêr û xweşiyê de.